برنامه کی نو دم باش به برنامه نانو دان جاره کی دی ام بورنه دم کی درش بو هریمه کی هوا کم نه چونه هریمه وانی براستی جی د من بری ملوانی گله خوانی خوش چی کربون دی ام زانن کو او خوارن خلاص نبونه هیجی خوارنین تامین گله خوش وانی هنه ام جی بدوف تامین خوش کتن ام هاتنه حتی وانه و ام نهال مکانی کنه ام رستوران دکنه ام دخوازن دوی دره و برنامهش با چیکن ایرو میوانه کمینه گلک هیجا هیه براستیجی ام دخوازن مگوت ام دخوازن تامین خوش بینه سر اکرانین و جبویوی اکیجی ام هاتن با هستایی که خوارنی نامپیجه کی کو بناودنگه همجی گلک خوارنی خوش چیدی که آدم استال جمعیه مرحبا مرحبا خیراتın صاوی تجی خیراتی برنامه ما براستی ما آدم استا پار ناس کر دما ام لوی هرمی دیگریان می ناس کر دما می ناس کرم گله کیف خوش بون ما خواست کو ام نتنوی ناس بکن هر وها خوارنوی جی ناس بکن جبو یکی ام هاتن لیبونه میوان ما قبول کر ام لوانه المکانه کی گله خوشن ناوی ور جواهیره جیکی نو هاتی چیکرین Aslı. اف دمکی کرت دست بخباتی کریه لی براستیجی هم خوارنه وی گله خوشن و دوی ده هنر آدم استا درد که پیش ام جی دخوازن و هنری نها نشانی تماشاوانی خوشی بدن دست پیکی ده از دخوازم وی که پرس بکم تشکنگی و وی کارو خباتی دمشی Avluhun خیراتın سرچاوه hatın از gele memnun bum gel hava o nan qarın em çetken em gele memnun gele em evet sizde sala azıldı eşime nan Sizde salat kari aşkıcı rastı evet sizde sala gerek mel İstanbul'a şolker gerek Antalya şolker Livanı şolker me gele xabat kir çenarda Biştingi mego ev yemek etmeyit et karnı etmeyit beri çine çiçetken yetmeyit beri bu çende satma vani iki saatim yemek etmeyit karnı etmeyit beri çine bu kesek çene etkir mal çetkirin biştihin yevara hedi mal çene akel beri yetmeyit beri gelet işte çetkirin küçük ayam yani tu vi devamlı em divi برنامه de vi kitine zaman natici bahsavit ki xarnin me beri ye kevnar ye kud em bejin babu kalin me da pirin me çedikirin wen dad bin hediye rastı mana gunda mecgote ev xarnet meyed beri es salime küçük ayamı biramı tet gelet xarnet xoşa bu mugo adam madem tu bir işitkey gere düye berici şey çepkek. Yet xarnet beri hem gele sağlıklı bun, hoş bun, tamava hoş bu. Bu kendi mecbur xarnime yet beri çipin ezi o araştırmışken. Evet ses sala ez araştırmışken. FC sala tu tedes pekiriye. Ez peki aynen. Emji FC sala em vek برنامه çektik. Aynı bir konsepti. Aynen. Emji xwazin yani xarnin ku hene lebeli nayn xuya kirin em wana bidna xuya kirin em jî ber wekî em derketne vê xebatê armanca me jî ew e armanca te jî ew e em baş hatine jem hev rastî jî Armanca ve gerçekten işte gele mühime yet zamanet beri xarnet yet beri işte ki bu programı ki çetken em gele memnun ma çima çünkü kültürame evli nan xarne me em çend nan xarne xwe hind kültüre xwe baş zanin baş xebatken hind kültüre me de daha çetir bit. Belê tu ji vê bi vê fikrê derketî rê û êca niha xwarinên berê yên mala yê gunda yê kevnar tu dêxî restoranta. Ne bu? Rastı. Ew hinek behsa wî jî bike. Evli mesela yet aslında nan xarni me yet beri tamavaji sağlık o görevi gele başı. Ama evet çen sala esul jder vez baxademi
çiyet batiye hebin emtinin alika çetken. Yani ev Evet, o xateriye ki mezine işte o xatar ki soframa mazın. yani. Aynen öyle. Miş gote madem öyle eme baş zanın baş alikara xoyi zadet xoyit beri çine eme ve derknej peşi sofra xwa. Yani asli Evet, kadar asli- zade me idi zengin. Aynen öyle. Soframa zengin tere. Aynen öyle. Mesela kültür aslime aslında. Benim Gel- daha tudçil al İstanbul'e Antalya vadraji gelek ambejin mekan hene restoran hene ku je xwarinin aliyeme evdikin. Aynen Çedikin bir avay konsept ekipsa çekirne. Rastır. Ambejin je am tabu rahay bigre hatta vederi gelek xwarinin kulvadra deveran tel çekirin. Nahal sofrayı İstanbul'e Ankara İzmir'ine. Rast. 4 sal peşi mel İstanbul'u çekir. Gerek gel Ahmedi, gerek gel Vani, gerek Siirti. Çi sofra habit mel İstanbul'u çekir. Gele meyvani tatinci gele memnun ba. Bele veca hindetiş şey ne bun megot emine Vani emi Vani çeken. Bu içinde rast bizden amusta milli batı gere em tiştetmeyi çetkin hamil böyle ve gavi çetken. Ben te gelek başkir te hativani Evet. te hem bu feraseti bu düşünce dest bi xwarnê kir em sohbet ama xweş em hê berdewam bikin hê Bila. em ê xwarin çêkin hê em ê sofrê rûnin em ê hêj sohbeta xwe berdewam bikin lê belê em niha behsa îro bikin hinekî îro têjbo me çi çêkî ew jî em niha temaşevanê me merak dikin belkî Bila. dibînin sofra me niha wî merak dikin îro em ê çi xwarnê çêkin. Goşte kulun devam çeken. Goşte kulun ku çedbit. Evci farklı yöntemeke em çetken. Brastî jî tiştekî taybet e em bêjinê kundir û bêjinê kulin Rast e. kulindekî danî berxwe Rast e. û goştê me heye hinek malzemê me hene mêwana niha çi dikeve navê em pêşî wana nas bikin Kulun de. Evci goştê parsiya ye goşte parçaya piştiye rast Belê. e. Evci Rûnê malê Rune ye maliye. belê Evci İsode Arnavut'e îsotê Arnavut e rast e. tamam li vir jî hin baharat hene Nane ve catire ve xuya ve vekidi îsota raş e İsota raşev ev jî dikevne navê rast e. niha em ê viya vekin û vê goştê bêxne navê Rast e. Emi veken en navda derixinin pişte hingi emi çeken. ev piştî kete navê ev çawa çêdibet firnê de çêdibet kul çêdibet Evli tavajna fırını, fırına reş emi dibijin. Fırniyet pişta medab emi çetken. Emi avajna fırını, fırını de 4 saate de çebit. 4 saata dê Evet, bijî rast e. Goştu de emni avli avajna ızgari. Dipçe goştu emi gere Goştu xene sor bikin, ne sor pişirin, bikin, evet. rast e. Piştingi emi avajna navda çeken avajna fırını. ev baharatên haş bû çine Ev ji baharatê Rûn, jî bu ew- rûn ve wekî baharatê de jî bu goştê tamaw la daha xweş ve cindî diket. ew li nava tevlîvî dibe çawa dibe nava wî de dikin çawa dikî Em dikene evlî vetken dirixînin paşa ve goştê jî em evlî rûnê xwe û xuyê xwe û îsotê xwe û kene nav dat evlî diradinin piştî hingî goştê em dikene nav da. gelek baş e me sohbetekî xweş kir me xwarina xwe jî nas kir niha em ez bawerim bi vekirina wî em ê dest pê bikin Rast e. em nexwe dest çêkirina xwarina xwe bikin em zêde dem nestînin ji ber ku 4 saeta di firnê de bipije em ê jî gelek hem birsî bin hem jî em naxwazin temaşevanê me jî zêde di merakê de bimînin em dest çêkirina xwarina xwe dikin.
me got em mêvanê hostayekî başin bi rastî jî xwarinên gelek xweş çê dike wê niha jî xwarinekî zehmet ji bo me çêke me got goştê nava kulindê de bi xwarinekî destpêkê de ji wextê me anî ziman hem çêkirina wî û hem jî dema firnê de 4 saeta dipije xwarinek zehmet lê belê em bawerin xwarinekî gelekî xweş e niha tijmere hem behsê bike tê çi bikî û dest em çêkirina xwarina xwe bikî. Em goşta kulun diçeken, em evli peşevi veken ho Em ê qalpaxa serî vekî. rast e. Değil mi? Aynı wê. Tamam. Kulind jî nebatekî hişk e. Rast e. Vekirina wî jî ne Çek hêsan e. zahmet e. Gele hedi hem şem veken. Tamam. Divê wisa vebe ku xira jî nebe. Rast e. Di nav de dendikî wî heye. Em dendik derexinin. Dendikî Em di sakene navda. Piştihin em di sakene navda. Ama bila dendike jî bila aromaya ki hoş bila dete navda. Ji xwe ez dibêm taybetiya vê xwarinê ew e. Ev kulind wê tema xwe bide vê goştê, goşt jî tema xwe bidîye. Rast e. Değil mi? Aynı wê. Hem tijati hem goşte û hem çek şirinatî navda û jî heye. Ew tijatî û şirinatî ve goştê de welêket. Hem tûj e, Rast. bi baharatayê tûj bibe Evet. û bi van îsota. Değil mi? Aynı wê. Ev tego îsotê Arnavut e. Rast e. Tûj e ne mi? Rast e. Tamam. Ev li vê memleketê me li alê wanê kulind çêdibin. Kulun çedmin belivece yet zamanı beri gele çedbun. Yet ve gavet kulundet beri veri çedbun ama ve gavet derveti. Ji dervetê. Eve jî Ji ber çi? berçe yani çenaken şu bir beri nine. Kesek gerek ne peniri etme u ne kültür etme yedi beri. Kesek çenaket alikarne naket. Bu kendi kültüre ma u mevsim etme u işte ne çedmeci. Ji vê nebatê gelek xwarinên din jî têne çêkir. Mesela hêla Amedê ji vê tirşika meftûne çêdkin mesela. Hasta. Gelek devera eviya dibe em bêjin şîrînayî rêçalayî tê çêkirin. Hasta. Ha. Aynen öyle. Yani ama wekte anî ziman îdî zêde kes serê xwe nayişîne batişdare. Rast. Kêm mane Aynen öyle. rast e. Me navayî hinek paqij kir. Rast. Aynen öyle. Tamam. Kevçikeş daha xwazim serdar abi. Kevçikê, kevçikênekî paqij bikî. Rast e. Tamam. Mesela şirinahı u tijati beri gelet kiren navi kudu. Hem tijati u tamakwa hem şirinahı tamakwa da goştu. Goş daha sade u daha hoş şeydi bu. Me got mekanekî xweş ve avakiriye. Rast. Berî niha tilciyekî dî li payîzava bûye ez neşaşmim. Payzavayı Nordu sofrasını veri alya kirkir. Dest bekir. Yani ciyekî dî te çêkir bû. Ev xebata te jî bi vê şiklê yani tu çi ciyekî ava dikî Aynen öyle. û paşî diçî ciyekî dî ne? Rasta. Amacım ev zamanı beri mesela çiçeği etkirin tini erdeki bile ne minnet. Mesela payzava hot had ne der mi? Gote payzava çi kesek nait naçet. Kesek na bejit Tiştekî payzava wa çêke ku milletê me were wê dî ne? Rasta. En jü payzavayı Nordu sofrası. Belki ünzanın Nordu sofrası gele erdeki mazına zozan eket mazını. Nordiz Evet, navdar Norduz. bi heywanê xwe bi pezên xwe û penîrê xwe navdar e. Aynen öyle. Bu kendi goşte milli Norduzu gele hoşe. Zivistanê ew catir û ew tiştê Ciyayî ciyayî çi hebe navdar, hemî ne?
xwen Carê şîn dibin. rast e. Ew goştê wê gele aromayekî farklı çêdit. Yani te tiştekî wisa çêkir ku hem giyayê wî û goştê wî te anî cem her ne? Aynen wê. Me mesela kenger heye. Kenger me zeytinyağlı çekir. Me karî hebû karî ew jî karî hebû me bulgur pilavı çekir ew jî. Mesela çi hay zavayê tiştet û hebin me goşt çekir û salata û çêtkir, meza û çêtkir me tiştet û karma çekir. Yani tu di xwarinên pincarî de giyayê de jî tiştê xweş çê dikî ne? Rast e. Em hêvîdarin Adem Usta me ev cara yekeme em bigire bernameyek çê dikin lêbelê em wisa hêvî dikin ku demên pêş de jî em bigire hin bernameyên dî jî çekin em wisa bawerin ku hin xwarinên din yê ku xweş çê dikin hene. Ev tamam e? Ev tamam e. Ez jî xêra xwe taskê eje xwazim. Vê tasî ji Ama ne o taskê ez girin. ya jê dê rakim. Bu hava zahmet çêdit derê bêje. No ez asistanê tem. Tu çi lazım be ji min karî bixwazî? Çekê gözünü mekene navda. Rûnê yê gulaye ne? Rast e. Tamam. Yê gulberoja ye. Ev jî rûnê malê ye. Rast e. Tu niha wek sosek çê dikî ne? Evet, bu sosaki çetken bu nava bu da bila ev kurent o gerek baharata xav işlemiş ket navda. Emi İsotaraş isotaraş biberini. emi avijne navda. Tamam. Nane ye. Naneye. Şeyci Ev çatıra jî mükemmel catre. navda. Catrê xwezayî ev ne? Rast e. Ya vê herêmiye. Evet, payzava. Ji payî zavatê. Rast e. Giyayên me got giyayên navdar gelek çê dibin. Ji xwe penîrê wî jî bu an giyaya navdar e. Aynen Wan. Ev jî xwe ye. Xoyjim mesela ailekirine goştemet baxadene ona göre hem xoyujitgene navda. Tama xajib evjdeti. İşte Niha gibi tevliya tevliya bikî. bu rast e. Tamam. Bir çekdi eşim xeyra xwa. Evet çekdi bistinim. Tamam. Çekdi. Madem Serdar abi te goz. استراحت به همه چی تنی خورنی. Bela. از جی دعالمیم دما ام دیگرن ام خورنی نود بینن ام جیش خورد دعالم نیجان ام بچش Rastı. خورد جی چه دیکن yani. Ve em zanıbın. Ev sosav hazır e. Ama ha em nişanı hevala bidin tamaşavanı me jibla bibinin. Ev sosayı bir rengi çe bu. Tamam. Rast. Tevi anca navib di. Rast. Emi hol girt. Ev tamam he. Rast. Niha idi dvem goşte xamadakin. Rast. Ha. Goşte emi avizne. Evi emi gel goşte harmanlamışken pişti hengi gelen avda. Tevli goşte mi çekin. Rast. Ne xoy kari mel vir qadiya. Emi Emi içine derbazı metbaxa xwe bibin. rast. Tamam. Spas. Temaşavanên hêja me kundira xwe vekir kulindê. Navayî paqij kir, sosekî amade kir Adem Usta wî jî di nav de da. Niha jî em ê derbazî metbexê bibin, li wir goştê xwe amade bikin, paş em sebevrine. Belê temaşevanên hêjan berdewam dikin em hatin metbexê niha jî em li ber ocağê ne em ê çi bikin niha? Serdar emi goşte sor çeken. Evet. Avijne ser
ızgare. Em Evet. ser agir goştê xwe hinekî bipijînin. Pişin, piştengi Paşi. bir isota Arnavutev bir pivazê em ê harmanlamışken piştengi gene nav kulinde. Mel destpêkê pîvaz nîşan nedabû demek pîvaz jî heye. Pivaz nav arma da biçeke. Ev çekiye Rastı. tamayı bikeviye. Baş e nexwe em berdewam dikin niha îdî em ê goştê xwe bijîn paşî em ê dîsa herin ber kundira xwe û îdî va goşta bêxne navê. Belê me goştê xwe amade kir. Me bi ewil ser agir hinekî pijiya ne we Rastı. û piştre te çi kir. Piştengi recep Di nav kuşxanê de kuşxane da me pivazê xwe isotê Arnavutu goştê xwe di nav hev de we marîne kir hinekî rastı. ne we. Rastı. Ma Hinekî- varî nekir. Niha îdî amade ye ku em bêxne nava kulindê. Rastı. Tamam. Niha ciyê herî girîng ev dere em ê goştê ku hatiye amade kirin îdî tê nav vê kundirê de were bicî kirin û paşî jî Avejne firnê. em ê bir kaxezê me Ha, dora böyle Tamam em ya xwe nîşan bidin yek Rast yek kaxezê vê bê pêçan ev dendikî wî carekî dî em deyne ser ji bo tama xwe bidiye. Rast. Ev ya wisa bahs kir bû ji me re. Em berdewam dikin em dest pê bikin. Rastı. Ev goştên parsiyayê goştê herî kirê xweşiye ser ez ê davê, bigirim evet. tamam. Goştê herî xweşiye berxê ye. Ve me goştu isoda Arnavutê me kirin avda. Ev ya îdî niha ew karê ku em dikin qediya niha Em kaxezê kaxezê xwe xwe kirin avda. Şu holêken ama kula divê tevlî wan nebe jê cuda be. rastı. Ne? Da aroma xwe tinê bidete tamamen. Me holê kir. Em ya aha nîşan bidin. Rastı. Tamam. Niha jî wa dendikê ku ji navê me derxist bû tevlî dikin. Ev jî tamam. Evet işte Ev tamamen. kaxezê dî. Kaxezê dî zêde me got. Ev zêde ye tamam. Evet. Ama ho çekir. İdî ev qapağa me ji ser Kapağı akirî. emi Em ê disadan carekî neser. deyne ser. Rastı. û îdî kundirê me kulindê me amade ye ji bo pijandinê. Ewa me çêkir. Temaşevanên hêja bi rastî em xwarinekî taybet çê dikin. Goştê nava kundirê, goştê nava kulindê em me her awê wî anî ser ekranên we em hêvîdarin û jî zanibin wêne çawa çêkin. Nihayî ev amade ye ji bo ku bê pijandin di firnê de îdî piştî 4 saeta divê em bisekinin. Em ê gelek birsî bibin lêbelê ez bawerim ê ber bikeve ji ber ku xwarinekî gelek taybet hem em ê bixwin hem em ê bînin ser ekranên we. Rastı. Belê em hatine ber bi çêkirina dawiya çêkirina xwarina xwe ve em ê
kulindê xwe yê bi goşt em ê bajne firnê Adem Usta me bi kaxizê pêça Peça, yağlı kağıt me peça, piştingi me folyo keşa. me folyo keşa Piştingi ser püf noktası jî navda ava ve heye. Her de bijirit, her ava de gere em bêhnayî derkeve helmayî derkeve Be ne mene emi kunken. tamam ew wê jî bike û me paş bajne firnê Rast e. ew ji bo ku sa bi av nebe Rast e, Helmayî ava bile xwe navda nebe. Tamam. Ev kundir em kundikin niha idi tamam. Hadi ya. İdi em bajne firnê. Rast e, emi avejne fırını. Evet tamam. Ev tamam me. 4 saat de minte navda. Pişti hingi, Em bixun. emi bixun. Afiyet. Rast. İnşallah. Temaşavanên hêja bi rastî jî xwarinekî taybet em çê dikin me kundiriya bi goşt avê te nava firnê piştî em ê 4 saeta li benda wî bisekinin piştî ku pijiya em ê ser sifrê carekî dî hev bibînin. Belê temaşevanên hêja em hatin dawiyê ve qediya me xwe piştî 4 saet 4 saet û nîv bi derbas bû li me bû şev em hatine ber firna xwe ku em xwarina xwe jê derxin Adem Usta 4 saat ma navda fırını da pişti hem deri xastin kağıza ve folya ve me deri xist. Me bu piçek jî e. Behne obla ho buhara derkeve derkebet. belê temaşevanê me nedîtine em jî pê nehesiyane Adem Usta folyoya kaxiza ser vekiriye em ya ji bêjin ji ber ku şaş nebin îdî niha em dikarin derxin ne? rast. Êda kerem ke em derxin. Tamam. Havaya. Ava em bêjin goştê me nava kulindê de Kulende da. çêbiye heme navayê nedîtiye em nizanin ka tiştekî çawa wê jê derkeve li belê wisa xuya ye bi rastî jî ez carekî dî dubare bikim ev xwarinekî taybet e eydî em zêde dirêj nekin em biçin ser sifra xwe Ser sifra xwe, em rast li e. wir em sohbeta xwe berdewam bikin. Bila. Belê temaşevanên hêja piştî ewqa zeman derbas bû ewqa zor û zehmetê em gihanem raz û mexsedê xwe xwarina me goştê di nav kulindê de me daniye berxwe Adem Usta Rast e. destê te sabit Spas. Hüner. gelek memnûnin Xêrat. xwarinekî wiha taybet te ji bo me çêkir te gelek zehmetî der me Estağfurullah. nedît kanca tu bêje çawa çêbiye wat di firnê de baş pijiya ye bawerim Rast e. Fırını da baş jiya zaten.
ev folya ve kağıza mı merakir. Pişti İngilizce bir çeki o dinlenmiş bu. Goştu ve gave navda Şöyle Dinlenmiş gerek bu. nerm bu be hoş. nerim bu? Rast. Şöyle min havekin tamay binir em zede dirij nekin. Bela. Em vekin. Bela. Ava ev kalpağayı meşser rakir. Rast. Me dendikevi xistbune ser. Dve Aynen ev jijin öyle. av derkeve. Ne var? Rast. Tamam. Ava goşti me Parsi nova Basta. nova kundire nova kurinde de. Eve. Nerim çed biz zaten. Gerek Ev hoş çeviye rastiji. hem tijati ve hem şirine hayt keften Tam navda. dinle berxwe. Eri. Rast. Em tamay jî binêrin. Keremke. Hem şêwazê çêkirina wî hem jî lezzeta wî tamayî tiştekî cuda ye. Hem ev evî tama xwedayê û tu jî tujatî di nav de bû ew şîrînayî tujatî li nav ev ketiye. Rast. Wekî ku te behs kir ne we? Ve Destê te sax be her wiha afiyet bit. ev masa ve gelek tişta daniye ber me. Ev xwarina tev hûn çê dikin. Emi hem çetken cevahir restoranı Kanek çetken. behsa wan jî bike ev vê dirê çi hene. Bir deri goştu Norduz kebabı hem de bejin. O li vir jî. Aha li vir. Ve goştu Goştê karayê herhalde. Rasta. Ne? Rast. Ev ya jî ez dibêm xwarinekî taybet yê wê ye. Taze men Ha, çetken ho tamam. işte kerken. Wekî din ev xwarinê dî jî em behsa wan jî bikin paşê em temam Ve bilêrin. kedici goştu emi bir küçükiye 4 saate Li ser agir dipije. Agir pijit başı hem dene sofrayı. Ev jî gelek xweş xuya Ve dike. kedi biri helisame heye. Helîsê ye. Rast. Helîsê Wekî jî de- xwarinekî bi tamer Rasta. rastî. Eve goştu me disa Norduziye ve patlıcan bindame çekiriye. Ha. Rast. Ve Ew kedi ew jî kari heye. xwarinek xweş xuya dike. Ew savara bi kariye. Kariye payız davayı dene veri. Hem veri çetken. Belê. Ve kedi Li vir Emet bijne keledoş. Keledoş ha Rasta. tamam. Belê Ev me ji li wanê keledoş. keledoş çêkirim Rasta. zanin. Ge xwarinekî bi tam û bi xweş e li vir de Evcu van güveciye. ev jî ha tirşika wanê ye ne? Rasta. İşte ki o geç çömlekiye. Tamam em dikarin ji wê jî kevçiyekî Bila. dêrine berxwe. Tamam. û her wiha ev li vir erîşte heye. Eriştece mal çetken Li mal dinlen veri. çêdikin ê desta ye. Rasta. Ev gelek baş Yedeste e. çetken. Em mirov dikare bêje gelek xwarinê we xwezayî ne. Doğalin yani Rasta. zêde tiştên sinayî neketine navê. Aynen öyle. Wek mesela rûnê malê hûn bikartînin û mesela em bêjin tiştê ku mala tê çêkirin hûn bikartînin heywanê we yêva erda ye giyayê we yêva çola ye ev gelekî tiştekî taybet e bi rastî ji bo xwaringehekî ji ber ku ê ku beelme van tama zû bi zû dev jê bernade. Rasta. Em di destpêkê de jî em ser axivî bûn şorbe we daniye dîsa ber me hin xwarinên bi mast hene li ber me ew Evcu şirin hayırma ya. ev şîrîn Sevev. Aysiyev. İncire navda. hejîr qeysiye û mişmişe û sêve di nav de û goz xuya dike Rasta. ev jî piştî xwarinê wek Piştî xwarinê şîrînayî şîrînayî. çê dikin li vir panîr jî we daniye ser sifrê Normalde vani sahara jî nîvro pişti nane jî êvar jî. Pişti nane peyxwarin yani emet bejine peynîrî peyxwarin. Pişti yemekî heman gene mutfağın. di her alê jiyanê de panîr heye Rasta. tamam Aynen rast e öyle. ji ber li wanê bi rastî jî me jiyaye me diye li her aliyê em bêjin
جیانی ده پنیر مطلقا جی دیگره تاشته ده نیورو ده ایواره ده کنگی مرو بچه بود کاره مرو پنیر بخواه بر چای بر شیره بر آوه بر آوا فیکیا او جی تایبتیه کی و اردایه او جی تشتکی خوشه براستی بله ما گلک چتا گوت ما گلک بحثا خوارنا کر سفرال برمجی ویه کی نشان ده ایدی دم خوارنیه دم خاطر خواستنیه آدم استا ام سپاس کنج بوته اگر چند گوتنی ته هبن لسر خوارنگهی و لسر چکرنا خوارنماجی بگیرن پاش خاطری خواب خوازی Avluhun disa xeyr hatın, ser spas dikin. سپاس Hünçen mühim değer deneme soframa hend gele başa. Ev proje hevec zaten bu mu bu dünyadaki gele tişteki mühime. Çünkü Spas. Mezopotamya ev tiştet xwarnê xwe û kültura xwe gerek zanin. Yani em gerek eslê xwe bizanin. Hûn jî ve eslê me yet milê o Mezopotamya gerhin tiştet yet berî çi hebin. Gerek eslê me, külturê me û sofra me çi bit. Hûn ho alat dikin tespît dikin. Bu çendî em gelek spas hewe dikin. Hûn her hebin. ام جی سپاس. جبو تا سپاس کن جبو خوارنگه ها جواهیر ام سپاس کن ما عزماندن قدر ما گرتن گلک برمکتن و خوارنه خوش تجبو ما چیکرن از وصا باورم ام دروجین پیش ده هف ببینن جبر کو اوه هستایی ام ناخوازن زو بردن سپاس. جبوی ام ایرو خوارنا خو بخون ام برنامه خو بقدینن لبلی باور که ام دفج آدم استا برنادن ده هفتیم پیش ده دروجین پیش ده و ندیسا و سر اکرانم ببینن ده برنامه نانو دانده ایدی ام خاطری خو بخوازن بله ام نوانه بون ما خوارنا کی گلک به تایبت چکر گوشت دناف ام بیشن کندره ده دناوا کلنده ده خوارنا کی گلک تایبت ما آنی سر اکرانین و حتی برنامه کی دن ام بیشن دیسا بمربن لما تماشا بکن امی به برنامه جدا پیشبری و بن خاطری